Tevî rewşê zehmet yê xelkê Kobanê tê re derbas dibe, lê ev yek nehîşt bandor li ser berdewamiya jîndariya jinê bike. Bi awayekî û rengekî berçav li Kobanê navend û yaneyên werzîş û sporê ya taybet bi jinê belav dibin. Ev yane bi taybet ji bo jinê hat vekirin. Di navendê de hemû cureyên amûra sporê hene. Ta ku jin sporê bikin û parizvanî li ser ciwanî û bejnziraviya xwe jî bikin. Van hediya me vekir bi xas bi jinê. Me xwest ku em jinan teşcî bikin ku werine vê derê. Niha mesela em bên ew ê kadrê nadî gî jin in. Muderribê xwe jin e, îdariyê xwe jin in. Ew ê kesê ku têne vê derê jî bi emrê 18 û jor tên. Hinek tên mesela seba zeîfî, hinek tên seba reşaqa yanî û hinek tên dibê qelewî dixwazin. Her ecîze gî li vê derê mitwefirin. Em bêjin riyada dibên xîze ruh e. Yanî ji her tiştî re rind e û em jinan dixwazin jin gî werin, şeca dikin em. Jinên yên ku tên sporê li yaneyê dikin, dibînin ku ew dibe derfetek ku ew hînekî ji zexta psîkolojî ya jiyanê derkevin û di nêrînên wan de ku spor enerjiya erênî û rihetiyeke psîkolojî dide wan û jinê li dûrî zextê jiyana rojane dike. Û di riya yaneya werzîşê re hevalên nû nas dikin. Em hatine vir ji bo reşaqa. Ê me grûpeke keçik hene, me saetê xwe xesis kiriye ji bo reşaqa û hinek jî hene ji bo mesela şedil û nehet ê meselen herqi dihûn vana ew jinê mezin tên ji bo sihetê wan û herek grûpê xwe hene çêkirine grûpek min grûpa mesela me grûpê xwe xesis Kirî wan xesî hesebî saetê wan. Riyada her demê xweş e, nefsîsîn mirteh dike ji bo reşaqa, ji bo her tiştî. Di dema dawî de li Kobanê gelek yaneyên sporê ya jin û mêr vebûn û jin di riya va yaneyên sporê dixwazin sporê bikin ta ku parastina ciwanî û bejinziraviya xwe bikin û xwe ji giraniya zêde xelas kin. Û jiyana xwezayî û erînî jiyan bikin. Zozan Berkel, Berçav FM, Kobanê.